Belê hevalino roj baş ji we re. Ez ê îro tirşî çê bikim bê çawa ez çê dikim. Bi rastî carê min dikirine wa galonê pir mezin de ama vê neqlê min çi kir? Me qolîk ji ve avê biçûçik me anî 12 heb duwa de ne. Me ava wa ez ê vela kim sûrevka xwe ez ê pê çê bikim. Ez ê vela kima vê derê û yanî min vela kiriye min çê kirine ji ber gumxistinê de û êdî jî îsotê xwe yî hûr evê biçûçik min xistine ve şûşe de. Ev şûşe piçûçik in bi rastî cirawa pir xweş e. Çawa em bibêjin her ev xelas bû em ê kina qawanoskî ji vayê qetremîskekî ji vayê yek lître de ku xelas bû em ê şûşeke xwe dî vekin. Wilo xweştir baştir tê ji me re. Ji bo wê yekê îsal me hemî xistine vir de. Çawa çê bikim min şûşe xwe hazir kirine min hemî xistinê de eynî ev in hevalno ez ê hinkî dime xuyakirin niha nêzîk ez ê vê qoriya avê ji vê derê hilênim ji bo yanî ji bo ne ji ber ku me ev şûşê hê neşixulandine şûşê ava paqij in yanî şûşê paqij in me hê neşixulandine ev jî îsotê me ne. Ev hineke kesk jî di nav de ne dîsê şûşe ji ve ne êdî hemî ji vayê hûr. Ez ê pêşî sûrevka xwe çê bikim. Sûrevka xwe çawa çê dikim hevalno? Ava hazir e. Ew ava wa şûşa ye min vala kiriya selehiyê avê. Yan divê ava hazir bê ya jî divê ava tu bikelênê û tu bizenzilênê. Yanî ji wextê tê bîra min ve dayika min jî bi rastî eynî bi vî rengî çê dikir. Dikeland û dizenziland û sûrevka xwe çê dikirin û diberdane ser. Ema zemanê berê bi rastî sîrke falan nedixistine nav de. Hinekî şor çê dikirin. Berê tê bîra min eynî wek eyara ku penîr çê dikin wisa şor çê dikirin. Gelkî şor bû. Kesekî sîrke nedixistiye de ew baş tê bîra min. Ama îro em sîrke dixinê de em hinkî xweya wê em kêmtir dideynin em hinik sîrke dixine nav de. 14 qedeh ji ve av ava hazir e. Hevalno ez ê ximê de. 14 qedeha didu. Sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Bu 11. De. Ev bu 11. 11. 12. 13. 14. 14 qedeh qedehek xwe xweya min jî ya got dibê ya kar e yanî ne ewa gelekî girs e ez wê jî tênim ez vê jî tênim ferq tune ye ama dibe ya kar e ev jî xisûsî ya tirşî û penîr wa em pê çê dikin. Pir aciz nakin. Ez ê vê xime nav 14 qedeha. Hinek 13 qedeha jî çê dikin û yek xwe lê belê hinkî bi me şor tê ew. Ez ê xweya xwe helênim. Hevalno ev jî rihana min e bi rastî rihaneke pir xweşik e. Ez dibêjim baş xuya dike. Pir xweşik e. Ev jî parpar e. Ez eynî wisa ji ber dirakim û ez dişom û wisa dixwim. Ez ê sûrevka xwe niha qelênim û bê çi dikeve nav de ez ê wê bidime xuyakirin. Ev hinkî bihelî heta wilo di nav de ez ê çi ez dixime nav de hevalo. Piştî ku min dagirt xistiyê de îsotê xwe min harsim aniye ez ê wî harsimî xime nav de hinekî gîjnîş hevalo. Her yekî min ev xistine nava de, min şûşen jî xistine nav de, min hinek hiştine ji bona golber. Ez we bi rastî dayika min jî tê bîra min tim gîjnîş belkî baş hevalê me yî bi tirkî bi kurdî nizanin nas nekin kizbera dibêjinê de. Hinek dibe kizbera hinek dibe gîjnîş. Ez ê hinekî dixime va galonka de herekî hinekî. Eynî wisa. Ema heval tê bîra min galonê mezin de dayika min tim çê dikirin. Ev gîjnîş dixist nav kincikî de dayika min didirût wilo wekî sikî biçûçik çê dikir gîjnîş û sîra xwe dixiste nav vê de û didanî ser devê galon. Ev hemî evê dî min xistinê de ez her yekî hinekî ji vê ximê de. Ev gîjnîş çû. Sîr hevalin. Sîr di nav tirşî de gelekî gelekî ferz e. Min xistiye hemî galona de. Ev tenê maye. Min got ji bona ku ez li ber çavê we. Dentikê min gelekî mezin in ez qet dikim wa. Ez bi ji bona ku tema sîre xwe xweşik berdin. Eynî wisa. Vî rengî. Sîr, gîjnîş min xistiye ser devê wê. Ev hemî eynî bi wî rengî. Hevala min Hersim jî anîbû. Hevala min Hersim hinek da min weka sê çar werşiya. Wî çaxê hîn min ev îsotine kirîbûn, min lib lib kir, min xiste vê derê de û min sûrafka Eynî tirşî min berdaye ser. Ez ê niha vela kim her yekî hem hinek ji vê avê ez ê vela kime vê derê û her yekî dîsê li biharsim ez ê xime li ser devê va şûşa de. Ji bo çi? Ji bo ji dêla şekir û leymûn diz her du ka. Yanî gava ku harsim tune bê her yekî Kevçîkî çayê em ê bêjin şekir û ez bi xwe pir lîmon diznaxime nav de. Şekir tenê ez dixime nav de. Û piştî ku ev sûrefka me heleha hevalno sîrke ez vê sîrkayê dixime nav de. Sîrka sîrke rûxû dibêjinê de. Ez bijim xuya dike. Sîrka ruhû pir giran a. Ne weke sîrka tirih û ya sêvawa ye. Ev hinkî giran a. Ez bijim xuya min heliha. Weke ku heliha ye xuya dike. Ji ber ku gelekî sert e ez ê di qelpaxa di ji ve qepaxê wê di qepax her qepaxekî kevçîkî xwarinê ye hevalê. Eyne kevçîkî xwarinê ye. Kevçîkî xwarinê dagirtî. Çêdibî. Ev gelekî sert e. Ji bo wê yekê hindik sîrke dikeviyê de. Ez xeyrî vê pêva naximê de. Sîrke roxo. Li herêma me ya Midyatê ger boran wan bi rastî tirşiyê wan gelekî zêde zêde xweş e. Yanî ez dibêjim hîn tirşî wek ê kerboran ya min xweş nedîtiye. Ew jî eynî ji vê sîrkê bi kar tênin. Ew dibêjin sîrka sade ya di şûşê wisa piçûçik de ne, eynî di şûşe ne ha halo sade de ne, dibêjin ê de sîrka sêrtê. Ew li wê herêma me bi wî rengî dibêjin ê de bi rastî tirşiyê wan jî gelekî zêde xweş e. Yanî bi nav û deng e bi rastî. Ez dibêjim hîn min tirşî wek êwa xweş nedîtine. Çî nebû ez ji ber ku kerboranî me ez wesfê kerboran didim lê bi rastî hemû tiştê herêma me gelekî xweş e. Yanî zane ne wisa bi tema tişta zanin, tişta fêm dikin. Ez ê niha hevalno berdima ser vir ema divê ez hersimê xwe vekim. Bede hevalno ez ê herêkî hersim min derxist ji galon. Ez ê herêkî dil be. Yanî ancak wextê ku herê ser ez ê herêkî dîsêl ba jî ximê de ema ancak herêkî rêya di dua hebê. Ya di jî ez pêşî avayê berdimê de ez piştira hersimê wê ji bona ku avayê xwe ev jî ew ava wê ya hem ji xwe sûrafk bû weke min gotî min berdayê de. Ez ê her yekî hinekî ximê de ber temayê xweş bê. Yan tirşbûna wê tu bikê û nekê hinekî xwe berdayê de. Her yekî hinekî ez ê ximê û dîsa sûrafka xwe ez ê ser ve dagirim. Reno sûrefka min li malê hebû jî ji ber ku wê rojê gelek çêkir lê belê ji bona ku ez bidime xuyakirin min wê rojê tirozî çêkirin. Min neda xuyakirin ji ber ku min beriya niha tirozî dabûne xuyakirin. Û ev tirşî jî ji bo va zarokê ku dixwînin ê ku zarokê we li devera ne bi rastî gelekî qenc e ji bo Ji ber ku hindik in li gorî xwe ve şûşê biçûçik vekin têra we heyvekî dike û ji me re jî wisa çêtir e bi rastî. Wisa zê her yekî hinekî rê hêlim ji bo na ku hersimê xwe ez biximê de bê çiqas çûyê de. Yanî ji wextê tê bîra min ve bi rastî bi vî rengî dayika min çêdikir lê wek min gotî hevalno berê ev sîrke kesekî bi kar nedanî dîsa eynî sîr gijnîş xweya xwe hinkî şor çêdikirin ji bona ku xera nebê. Hinkî tirşê berê şor bû. Ama niha em karin em xweya wê hindiktir dixinê de em sîrka ji ber ku dixinê de sîrka wê muhafaza dike, wê diparêzê yanî. Vî rengî hevalê çêdibe. Ez ê her yekî dilbiharsim. Ev dikeve ji dêla şekir. Û lîmon dizêde. Yanî lîmon tozû dibêjin. Ev hersimê wê dîsê lazim be ji ber ku hîn em ê tirşî hîn jî çêkin ji xwe re. Çinka re jî lazim bibê ez ê dime wan. Ji ber ku wextê tirşî bi rastî diçê. Ez ê ve dîsa xime cihê wê de. Min ji bîr kiriye min nexistiye de. Perekî dendikek. Sîra ê mezin ber avayê nekeve ser rû. Kevçîkî çayê gîjnîş. Di li biharsim û 14 qedeh av qedeha xwe. Xelas. Tu bavêjî ku derê yanî di germê de jî bê tiştek pê nayê sadece ne li ber tavikê bê hevalin. Divê ne li ber tavikê bê. Roj ne diyê de yanî. Rêya min tune ya ez ê avêjime yanî dolab binîne ez biximê de. Ez ê wisa di va çekmeca de ya de ez ê li balkonê deverekî deynim. Sadece ne ne rehnî bê. Vî rengî çêdibe hevano. Ne hewceyî ez hemîka çêbikim ez ê peyre girim û bimêne di xweşiyê de silavê min dîsê li hemûka hene hevano ez dixwazim ku hûn rûpela me guhdar bikin û hûn biecibînin ecibandinê carê ji bîra nekin çimkî ecibandinê qenala me tim kêm in û ez dixwazim û neecibênin jî û nê neecibandinê deyînin yanî tiştekî hûn deyînin. Belê hevalino bimêne di xweşiyê de û daxwazeke min e dî ji we heye. Elîye Şesin zarokekî ji Nisêbînê ye. Elîye Şesin di bernama Instagramê de hevalino rûpela wî heye. Zarokekî ji Nisêbînê bi rastî bi nexweşiya semayê ye. Zarok di salî ye û gelek pere jê re divin ji bona dermankirina wî. Ez gunullu dayika wî me yanî ez alîkariyê Ez ji bo yî hem ê min tişta tê ser destê min el gorî xwe êvarê îne ez 20 weraqa tavêjim, rojbûna wî min sed weraqa avêt, eyda wî min sed weraqa avêt. Yanî 100,000 wek em em dibên weraqa bi rastî. Zaten qîmetê pera nemaye hevalin û çiqolateke çûçik bûye 20 weraqa. Ez hêviya min ji we hemûka ûn tevl û bernama wî jî bibin ya Instagramê ji bona ku hevalê we jî bibînin û ûn wî behr vekin, paylaşimê bikin bi hevalê xwe wa re belkî hineke zengîn bibin wesîle alîkariyê bidin vê zarokê. Ez gunulû dayika wî me, ez tişta ku tê ser destê me ez jê re dikim, ez behr divekim tim ti ûn dibînin yanî ûn jî dibînin di Instagramê de, di WhatsAppê de. Di Facebookê de di ku derê de bê ez behs divekim û alîkariya wî dikim. Rojekî berî rojekî divê zû ev alîkarî werê dane hev wê li Dubayê derman bibê hevalin û 2 milyon dolar jê re divê gelek divê. Gava ku em destê xwe bidine hevdu bi rastî wê çareser bibê. Ez dixwazim ku hûn bikevin rûpela wî de wextê ku hûn pera bişiyênin jî hûn karin deqontê divê hûn bişiyênin. Deqont em roj bi roj hesab dikin yanî bernama me wisa ye. Hûn karin deqontê ji min re bişiyênin ji vay ez hevala we me di hemû dera de di YouTubeê de bê di ku derê de bê. Deqontê hûn karin ji min re bişiyênin hûn pera bişiyênin hesabê ziraetê ê Ewropa heye ê Tirkiyê heye. Ji ber ku izinlî ye bi izina walî ev destûr daye heta ku em destûra wî jî hindik maye hevalno ku xelas bibê nema dihêlin ku va kampanya jî çêbikin. Ez rica dikim ku hûn bibin alîkar bi Elî re bimênin di xweşiyê de û silavê me li we hemû ka hene. Roj baş.